Komeleya mafê mirovan a Amedê çardemîn kongre xwe ya asayî li dar xist. Parlamenterên HDP, rêveberên DBP û hin Rewşenbîr jî di kongreyê de amade bûn. Parlamenterê HDP Osman Baydemîr jî di kongreyê de axaftinek kir. Baydemîr got nijadperestî di nava civaka Tirk de belav bûye û ya baş ew e ku êdî weke du cîranan bijîn. Me xwest ku ew parlamento ya li Ankarê him bi parlamentoya Tirkiye him bi parlamentoya Kurdistan birava çatiya me hemiya lê mixabin ew car da wî deriyê li gelê Kurd kirdin. Gava ku mirov di malekî da nikare bi hev û dura bijî ez bima ya min mirov bibe cîranê hevdû wê çêtir. Niha rewş ber bi cînartîva diçe. Ji ber ku Kongreya Îhadê di roja dayikan de pêk hat, dayikên ku di şer de zarokên xwe ji dest dane jî nehatin ji bîrkirin. Xwesteka me ev e ku zarok dayikê xwe veşêrin, dayik zarokê xwe neşêrin. Yani wek hûn zanin ku her zarokên dehmeyê heyanî 18 salî, 20 salî, 25 salî dayik her roj perçê wana, bedenê wana di vê şerê de top dikin. Yani ku edalet pêk nê em ê vê pêvajo, vê xewatê, vê tekoşînê bimeşînin, em vê sozê karin bidin hemî dayika. Komeleya mafê mirovan a Amedê ku sala 1986 de hatiye avakirin, li ser binpêkirinin mafê mirovan raporan amade dike û van raporan bi raya giştiya Bakur, Tirkiye û cîhanê re parve dike. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.